Govendê herêma Dêrikê girêdayî herêma Bota pê 17 govendê resen hene. 17 govend. Her govendekî temsîla şoreşekî. Her govendekî temsîla şoreşekî. Her şoreşekî, her serhildanekî, her bûyerekî qewimî dayika nişkî be di mejiyê xwe de vehûnandiye û aniya ziman. Yani ev ne ji xwe de hatine. Çavreşê çav be, ranê çavreşê çav be, yeranê. Çavreşê çav be, ranê çavreşê çav be, yeranê. Yani ev dîrok dîroka gelkî kevn e. Heke tu li heqîqeta vê govendê meyzênê tê emrê zêdeyî 150 sala bav û bapîr û kalika ev govend berdewam ke heta weke îro. Heta weke îro heyf û mixabin. Heke em ji vî cîlê niha dimeyzênin ro bi ro vê kevne şopiya dîrokî ya bi emrê bi sedê sala ber û tunebûnê diçe. Roje dixwînim lêkî digo canimê digo beyram dawa. Şev gel rojê dixwînim lêkî digo canimê digo çavreş lawa. Ev govendanê govendekê resenî ye. Him di gaviya xwe him sêgaviya xwe. Berê pêtir dayik û baba ev govend dikir rastî jî govendkî giranî ye, govendkî ew diye baba û kala ev govend dikirin. Me jî lêkolîn kir weke ez endamek yê endamê kevneşopî lêkolîn kirin ev govend me anîn me anî kirin kar de va govenda îro diqedimînin pêşeroja xwe re dikin erşîv dikin ew dî em dikin her tişt ev govend han dan nebe. Wextê cotyarî diçûn cot navbera wa hebî wextê paleyî dikirin. Ev dîlan jî di ber cot re di ber paleyê re ev dîlan dihatin pêşkêşkirin. Ev dîlana feqe çûne feqetiyê wek me me got berê di milê olî de û cîlê me yên kevin yê me yên xitiyarê me ev ev dîlan ji me re pêşkêş kirin û me jî wek nifşê nih ev dîlan ji xwe re girtin em timî di dawatê xwe de di govendê xwe de em bi wan kar tînin. Meydana şaxeyê wê şane şîne. Wê şane şîne wê şane şîne. Meydana şaxê wê şane şîne. Welede welede çeyerin paske kübi.